Subahî dergehê navnivîsînê dê dest pê ket bo mawê 15 roja, her ji roja 21ê heyva 12 heta roja 4ê heyva 1 2017 heft bingeh me yê vekirîne ve her spasî ve her heft ewqafê parêzgehê Duhokê her heft qeza dê rabin navê navnivîsînê bo heciyet ev sal e. Navnivîsîn jî ev ye mercêt me ev ye dêv dê bîtaqa erzaqê bîtin her êkî bîtaqa erzaqê ya wî kîj qeza ye dê li wê dê navê xwe nivîsît. Wekû merc êk ev ye ev ê zelam bîtin ji yê wî 18 salî kêmtir nebîtin û afret bîtin tenê heke divêt navê xwe binivîsît 51 sal û zêdetir wê mafî heyî tenê navê xwe binivîsît bê mehrem û ev ê dî ev ê cihêl Mehremek lazim e hebîtin, gel binivîsîtin, ev ê ji 50 salî û kêmtir, gel mehremekî, babê wî din, bira bît, xal bît, mam bîtin, kur bît, ev wekû mehrem. Ew ê çû bîte hecê, em rêkê nadeynê careka dî dubare navê xwe binivîsît îlla eger xêzana wî hec nekirbît, belê bi mercekî xêzana wî ji yê wê ji 50 sala û kêmtir bîtin, ewî mafiyê hey careka dî navê xwe binivîsîtin. Sîstemekî modernî bû me hatî, teb'en ew kesê li du ciha navê xwe binivîsîtin, du forma porket yan çû bîte hecê û got bêjît ez neçûyme bû nimûne meselen dê nikme diyar bîtin, dê forma wî hête sotin û dê parê wî sojîtin. Û her neferekî 50,000 dê hêne jê wergirtin mucîbî wesleka resmî heke du bin 100,000 û ege sê bin 150,000. Sê eve ye me gotî êk şêt Du jinka gel xwe binivîsîtin, xêzana wî, kiça wî, xêzana wî, deyka wî, xwişka wî yanî heke bivêtin gel xwe binivîsîtin duyê du mehrem.